Online disinhibition effect. Li erdê baş û feqîr e. Li paş telefonê qendîlî, boyeçî, beraz û xenzîr e. We ji xwe pirsiyê çima hinek mirov belkî baş bin lê li paş telefonê tiştê xerab ser Kurda dinivîsînin. Tê be qey kesayetiya wan li paş telefonê tê guhertin. Qut û girover. Li ser sosyal medya ne her gavê kîn û nicatperesî, unsuriyet, dijî Kurda ji dilê mirova tê. Gelek cara ji tirsa tenêtiyê tê. Keriyek dimeşê û gelek dixwazin ne derva vî keriyî bimînin. Min avêt viyalê wiyalê û min nas kir ev guhertina wan î paş telefonê bi çar tiştav girêdayî. Dibêjin dema rû tune be dan û stendin tê guhertin. Yanî dema em rû bi rû bi hinekar dipeyivin, Pergal yan sîstema rehmê di mejiyê me de ji ber xwe ve kar dike. Yanî şiklê mirov û dengî wî dihêle em bi sîgnalê êşê bihesin. Li ser înternetê ev tiştê me got ev dîtin çênabe. Û zanyar jê dibêjin nez'et texassusul însanî. Bi kurdî tune ye lê me çêkir û me kir nemirovîkirin. Nemirovîkirin çi ye? Yanî mirov ji bîr dike ku ê pêşiya te yan ê di ew jî mirov e. Û însaniyetayî diqurmiçîn yan hestî wî. Û ji bo hicetek biçûk gotinî xerabî mezin dik. Ev giş tenê ji ber ku riyî wî nabîne. Ji bo hûn çêtir fêm bikin, dema hinek gotinek nexweş ser vîdeoyek te, sûretek te yan li ser te dike û roja xwe normal derbas dike, ev tişt giş çêdibe ji ber mejiyî wî hek hebe, xemgîniya te û rûyê te nediyê. Înternet hêzek zû dide wan lê bê mesûliyet. Ji ber encama van gotinê xwe xerab nabînin û veya bi îngilîzî jê re dibêjin online disinhibition effect. Û min ve nekir kurdî îja bera mamostê ziman hebkî milê xwe bihejîn. Ez wa geriyam, wa çûm û wa hatim ketim nav pirtûka bes ez ji wer derxim bê online disinhibition effect çi ye. Derketin û mirov dikarin ser înternetê tişt nabêjin lê nikarin van tişta li erdê bêjin. Ji ber ser înternetê bi parastinê dihisin. Yanî xerîb nebîne dema pepûkek, fedyok, qut û grover, Li paş telefonê dibi cenawarek ji xwe razî. Ne ew tê guhertin. Lê li paş telefonê tirsa hacizê civakî nabîn. Lêkolînê sinirî dibêjin serkeftina di cîdal û nîqaşê de hormona dopamînê berdide, hormona kêf û xweşiyê. Em ê vîdeoyekê ser çêkin. Ji ber ez timî qala vê hormonê dikim, lê hêdî hêdî bi me re xwanê dike ke ev hormon ne tenê a kêfxweşiyê ye, Dibe sedema xerabî û êşa mirova jî. Ji ber vê hormonê em dibînin xelk bi saeta li ser Facebookê dikevin nîqaş û cîdalê do hevdû dêşînin jî bêk hevdû nas bikin. Tenê ji bo bi serxweşiya serkeftina vê cîdalê bihisin û ê bi ser dikeve ew bêhtir dopamînê distîn. Piştî van du gotinê qut û girover gotina min ji wer. Gelek mirov hene ne şert pîs bin. Lê nizan ku di dîjîtal de dan û stendina me tê guhertin. Çawa dema tu bi hevalek xwe re dipeyivî ne wek tu di civînek fermî de bi, ev jî wa ye. Ji ber dema ku rû tune bi, mere rehetiya xwe di êşaxênî xwe dibîn. Lê dîsa jî ev pirsgirêk ne tenê ya dîjîtalê ye. Ya me ye jî. Ji ber em li hestê, hêzê, qewetê digerin, li dopamînê û kêfa zû digerin. Ji ber wê yekê her telefon ket navbera te û mirovek dide, tu bêtir mirovahiya wî ji bîr dike.